Evana ku destê DAIŞ de ketine, evana fikrak irhabî, terorîstê serê wan de bînîn ku mentiqa me de û evana bidine watik di hundirê vê mentiqa me de sibê karin bi ku xilaya nayê bê kare sibê vana îstîmal bikin di dîsa ku wadê ku kes nemîne qewatek ê hîmayê nemîne karin dîsa vana mentiqa me bifecirîne yanî wek bêjin dîsa irhabê dest pê bike. A xutûreta esasî çê dike ev fikra ev çar pênc sal heft sal mejiyê wan dihatî çandinî wê ev tiştaya belkî xelayê nayê me tevcîrata çêkin tiştê çêkin sîlahê giyayê wan veşartî heye fikir û bêtir a zehmetî fikir e. Evana ser asasekî hatin avakirin asasê dewleta îslamî û xutûreta wan ser mentîqê ge kesek tine be wan bidebîne wan bigire em jî qeweta me û cê me tine em karibin tiştina ser wan ava bikin ya wan bizebitînin. Bes ez dibêjim xetara wan yanî dereca gelekî pîs e. Û ê wan hema tiştê ji xwe dibînin seh e û ê xeyrê alemê giş xelat dibînin. Te nas kir çawa? Û giş xelat bi xelat in çîka wan û ekber xeter li di welatê me de ne. Yanî tu dibînî yekî dibê te lawikî biçûk wî digirin wî şerjê dikin. Ma qey ew wî xulqandiye heta wî şerjê dikin. Bê mueskerek bê avakirin, ew mueskerane di bin îşrafa Umam Mitehîde, di bin himayeta Tehalifê Dewlî de bê. Ev tehalifa ya ji warê wek perwerdeyê çêkir, nehiya siqafî, nehiya ilmî, nehiya navçeyê û ev fikra ku ku pê bang kirî fikra teterruf, fikra rehabê ji serê wan derxin û evaya şaşbûn e, evaya nehel e, evaya xelkê bolîstî, xelkê bi eqlê welîstî ye, vegerin eqlê xwe. Ji pîreka wan roj ê din re ê destê wî bi xwîn bûbe, evaya bis îdama wî bibe ya biselimîne cîhatê heqê xwe bixwe. Bes ê din ê sebîl pîrek bin ê destê wan çî nebû, evaya jî wan biselimînin dewletê wan. Wexta qebûl nekirin van dewleta, lazim li vê dekê de mueskeratê xas ji wan re çêbibe muxleq, girtî be vana û di bin îşrafa Umam Mutehîde bin. Taban li dewletê ji derve herekê bişîne dû ê xwe û ew hevdû muhasebe bikin. Yanî bela xwe ji cem me bibin. Ev a di a ewil, a di duwa êm ez bînim êk li vê dekê ji bimîne lazim rîayak duwelî hebe, lazim qewetek xurt hebe, karib wan sere virda gerîne, perwerda neh bide wan. Vê fikira DAIŞ'î serê wan derxîne û fikira îslamiyetê û şerjêkirinê û kuştinê û talankirinê ji serê wan derxîne. Ma hela wan di wan dewletê em ê mezin tevîn kir çawa divê helkê ji wan re bikin. Yanî hela wan divê bê rahiştin. Neyê rahiştin timî ev tas û ev hemal li cem me yî. Te nas kir çawa? Timî texrîb hebe. Wexta hela wan tune be timî texrîb. Rokê li vir înfîcar kir, rokê li vir yekî şerjê kirin, rokê ah wilo. Em man wilo.